Pîrozbahiyên sersala ku Dêrsimî jê re dibêjin gaxan bi aheng û şahiyên cor be cor berdewam dike. Dibin serpereştiya şaredariya Dêrsimê de hunermend, şanoger û welatiyan bi hev re gaxan pîroz kirin. Wekî edet û neritên Dêrsimê yên berê di şahiyê de zanayê dînî pîr, helbest û gotinên dînî xwandin. Li ber dengê tembûra pîr semazenan cem girêdan. Li Dêrsimê gaxan ango sersal hê jî bi şano, stran û çarekên cor bi cor tê pîroz kirin. Tiyatroya li ser gaxanê rastî eleqeya germa bîneran hat. Duanzdeh xortên tiyatroger ku nîvî ji wan cilûbergên jinan li xwe kiribin û ketibin dilqê jinan, du skeç pêşkêş kirin. Makine destên heval bîm amayım ya işte tar galî gibi ev halkı adı işte ditin skecime este zazaca skeç. Yine yürü kaykim. Verdim milletima tutu seker işte galik es bu galik işte çoğalı xudjen u xudest sonra çer cinen kenu ya gagan xwazan lokma xizir wazan uzra. Li hin deverên Kurdistanê li gorî hesabê Kurdiyan got hesabê berê sala nû 14 roj piştî sersala Zayînî tê pîroz kirin. Li Dêrsimê gaxana ku wekî sersal tê nasîn bi piranî roja pênşema hefteya dawîna meha kanûnê ye. Dêrsimî ji 21 kanûnê heta destpêka meha sibatê re hem peyva çile hem jî peyva gaxan bikartîne. Di hundirê meha gaxanê de her pênşeme dikare pîrozbahiyên sersalê werin darxistin. Hesab ma gore na asma payza peyni son pasemi xuyu. Hamaneka milletin kaytabi her za vuruyor ra. Divê şahiyê de amadebûyan xwarinên Kurdî yên weke zilfet û danî xwarin. Divê rojê de pêwîst der û cîran mal û mûr hemû werin têrkirin. Li gorî edetên Dêrsimiyan sersal 21 Adarê ye. Gaxan ango sersala Zayînî li Dêrsimê pîroz e lê sala nû nîne. Li Dêrsimê şeva gaxanê şahî hebî jî dotira rojê rojî tê girtin, xelk serdana ziyaretên pîroz dikin. Serkan İnce, Ruda